parasında pulunda değilim. Bu işi... Li gorî statîstikên resmî li Tirkiye ji ber sedemên pandemiyê di sala 2020 da geştyariya Tirkiye têra xwe nîm bû. Wezareta Turizmê û Çandê hedefa hejmarê geştyaran yê sala 2021 30 milyon kes ragihandibû û 20 milyar dolar jî kiribûn armanc. Lê li gorî hin daneyan tê diyarkirin ku heta dawiya sala 2021 ev armanc wê pêk were. Ev sal li qeraxên behrê wek Antalya, Muğla, İzmir û gelek ciyên din tê ragihandin ku gelek geştyar hatine vanderan. Ji van ciyan yek jî Muğlayê. Kaptanên keştiya jî zêde hatina geştyaran piştrasî dikin. Burası Bodrum'un en büyük koyu. Orijinal adı. Ev cîgo emlîne bendavka Bodrumê ya herî mizin e. Jê re dibêjin Kemal Bêj ev sal dikarim bêjim ku li gorî sala çûyî hejmara geştyaran gelek e. Em vê yekê di seferên rêviyan de dibînin. Lê sala borî gelekî kêm bû. Buradan tekrar geri dönüyorlar hepsi de. Kemal Bêj navê wî ji hêstiran tê. Ev der her sal bi hezaran geştyaran pêşwazî dike. Gelek keştiyên seferê jî tên li vê derê wardatînin. Xudanên hêştiran Mustafa Deve jî ew her roj gelek kesî li hêştira sîwar dike û digerîne. Ew qas karî wî pire ku ji bo hêpevînê nikare ciyê xwe da bisekine. 30 sene bu işi yapıyorum. Ev 30 salin govî kara dikin û ji hêştiran pir hez dikim. Ji ber vê yekê jî ez vî kara dikim. Hêştir êdîbûna weke beşekî jiyana min. Ew nebin ez xwe kêm dihesibînim. Bu işi zevkinden yapıyorum. Di yekê tîrmehê demsala geştyaran da li Tirkiye bergiriyên pandemiyê hatibûn sistkirin. Lê piştî siskirinê li Tirkiye jî di hejmarên nexweşên Covid-19 da bilindbûnek çêbû. Kesên ku karê turizmê dikin tirsa wan heye ku ev rewş wê li ser sala bê bike an na. Eyüp Demir, Denge Amerika, Muğla.